Encûmena navçeya Fafîna Kantona Şehba di roja yazdan de serdana malbatên li navçeyê kir. Hemleya serdana malbatan ku 16 Tebaxê ji aliyê Rêveberiya Xweser a Efrîn û Şehba ve dest pê kir li seranserî Şehba dewam dike. Di roja yazdana hemleya serdana malan de Encûmena Navçeyê, Partiya Yekîtiya Demokrat PYD, Kongra Star û Hêzên Parastina Civakî beşdar bûn. Di serdanan de rewşa koçberên di mal û kampan de tê şopandin. Grûpê me pir in, em derbas dibin, em halê milet dipirsin, em dibînin îro me xwest em sekin lê îro diayet pir dibin, însanî xêrnexwaz meselen dixwazin careke din rolê xwe nav miletî me de bilîze. Ser wesî em derbas dibin, em miletê xwe şiyar dikin, em di vêr dibêjin yanî miletî me ji wê barê de, di wê rastiyê de ye. Em dibînin şeş sal in berxwedanî di hundirê Şehba de tê kirin, em dibînin di hundirê Efrînê de çi bi serî miletî me tê kirin. Em di wê rastiyê de ne, em dibînin yanî ti cir netê tehemilkirin. Tiştê ku di hundirê Efrînê de tê kirin, em bin darê zorê de wek milet em koçber kirin. Lê em hûr û em ê seknê me yê bi herî rûmet e, hûr û rastiyek me heye, projeyek me heye, ser wesî em Zîyaretê xwe dikin. Encamê me ji vê zîyaretê jî em dibînin wek miletê me demê em derbazî milet nav milet dibin malbata her tişkî me re zelal dikin. Dibêjin ku tiştê ku hûn dê Efrînê tê kirin, diayetê ku hat nav miletê me de tê rolê xwe dilîze. Miletê me pir pê tesîr nabe xêr e. Hir û rastiyeke derketî nav miletê me hir û projeyeke heye, rastiyek heye em pê em ê her tim pêş wê şopên şehîdên xwe bin.